Rejîma Esed ragihand duh êvarî ku şer û pevçûn di navbera artêşa Esed û hêzên Tirkiyê yên li Rojavayê Kurdistanê dimînin dirust bûye û artêşa Esed karî gundê Umişîfa li gundewarê Serêkaniyê kontrol bike û hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve jî derxistin. Hin alavên ragihandinê yên xwecihî ragihandin ku pênc leşkerên Sûrî yên artêşa rejîmê di êrîşeke topan de ya Tirkiyê hatine kuştin û du efserên pile bilind birîndar bûne ku yek ji wan bi pila lîwa ye navê wî Ehmed El Ehmed e. Jêderên leşkerî ji Hesekê gotin ku her wiha 26 çekdarên Esed birîndar bûne di wê êrîşa Tirkiyê de û hatine veguhestin ji bo nexweşxaneyên Til Temirê û Hesekê. Ajansa Sana ya nûçeyan ya bi ser rejîma Esed ve diyar kir ku artêşa Esed gundê Umm Şeifa li gundewarê Hesekê yê ku ji aliyê hêzên Tirkiye û grûpên Sûrî yên bi ser ve hatibû kontrolkirin vegerandine. Sana got jî ku artêşa Esed berev gundê Mehmûdiyê pêş dikeve li gundewarê Serê Kaniyê. Beriya niha jî heman ajansê amaje kiribû ku şer û pevçûnên giran di navbera artêşa rejîma Sûriyê de û ya Tirkiyê rû daye û Tirkiye çekên giran bi kar anîne di wan şer û pevçûnan de yên ku li gundê Umm Şîfa nêzîkî Serêkaniyê rû dabûn. Her wiha Rêveberê Ofîsa Ragihandinê ya Radyo û Televîzyonê li Hesekê ku di heman demê de nûçegihanê Kanala El Exbariya ya Sûrî ye, Fadil Hemad di lingê xwe de birîndar bûye li gundê Umm Şefa li Til Temirê. Beriya heftiyekê grûpên çekdar 18 çekdarên rejîma Esed yên li deverê bi dîl girtibûn û piştre bi çend demjimêran bi navbênkariyeke Rûsyê ew serbest berdan. Ji aliyê xwe ve Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan her dem dibêje ku Tirkiye ji Sûriyê dernakeve ta welatên dî jî jê derkevin. Şêrîn Kîlo.